Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'e Nameyek vekirî ji endamên Nato'Yê re şand têde bang li welatên endamên Nato'Yê kir got piştgiriyê bidin Pêvajoya Aştiyê. KNK'e ji bo aştiyek adil û mayînde 4 daxwaz ji welatên endamên Nato'Yê kirin. Bi nêzîkbûna civîna rêxistina peymana Atlantika Bakur NATO re rêxistinên Kurd jî tevgerên xwe yên dîplomat zêde dikin. Di vê çarçoveyê de Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê Knk'Ê Nameyek vekirî ji endamên Nato'yê re şand da ku balê bikişîne ser û şadawiya li herêmê û daxwazên Kurdan bigihîne asta navdewletî. Di nameyê de bang li endamên Nato'yê hatiye kirin ku li dijî operasyonên leşgerî û polîtîkayên Tirkiye yên li ser xaka Kurdistanê hilwestekê nîşan bidin û ha got. Êrişên leşkerî rasterast zirarê didin aramiya herêmê. Dibin sedema koçberkirina bi hezaran welatiyên sivîl û guhertina demografiya herêmê ku ev yek metirsiyeke mezin e. Em bang li Nato'yê dikin ku li dijî operasyonên leşkerî û polîtîkayên Tirkiye yên li ser xaka Kurdistanê bi taybetî li başûrê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriye helwesteke zelal nîşan bidin. Herûha Knk'Ê ji bo çareserkirina van pirsgirêkan jî ev pêşniyar kirin û got. Pêwîst e NATO rê nede polîtîkayên koşer û rageşiyê Kurd dikin. Em daxwaz dikin ku ji bo çareseriya aştiyane û siyasî ya pirsê gavên pêwîst bên avêtin û piştgirî bidorînin diyalogê. Knk'Ê herî dawî got ku divê NATO piştgiriyê bide şertên pêwîst ji bo Pêvajoya Aştiyê ya ciddî û serkeftî û ev çar daxwaz rêzkirin. Divê NATO piştgirî û çavdêriya diyaloga navbera Tirkiye û tevgera Kurd bike. Pêwîst e tecrida li ser Abdullah Öcalan bi dawî bibe da ku bi awayekî azad tevlî Pêvajoya Aştiyê bibe. Divê mafên bingehîn û demokratîk ên Kurdan li Tirkiye bi qanûnî bên naskirin. Aştiya Kurd û Tirkan dê şer û koçberiyê kêm bike ku ev yek ji bo ewlehiya NATO'yê bi xwe jî baş e.